Mişkila avê, pirsgirêka avê li bajarê Qamişlo bi taybet li taxa Xerbî hîn dewam dike? Xwedê mişkila avê heye bes ne wek berê. Av tê harê bes av tê harê çilo ye? Meselen bi ana me bîn li ser xwe bi naya me a kêleka me ava wê heye, a valî me ava wê heye û a me av nagê me. Em hêvî dikin ji hevala ê ku li ser dexa avê ku dixînin ino çend saetê xwe zêde bikin û dexê zêde bidin şebekê ku av ê ku negê wan jî bigê wan. Carek di do em cê şerîka miya me ji war got ku em ê sinekê di dua zêde bikin, fire bikin belkî ji bo ku dexta avê pir bibe ku bigê gişa. Ê bi xwedê vana ê me li cem me îro ev 20 roj jî av negiyayî me. Û em ji cîranê xwe dipirsin binaya kêleka me dibê heye, ava alî me dibê ava me heye û ê me nagê me. Ê em dibê sebeba wê êne û dex nayê. Dex nagê boriya heya av bigê hemî cî yanî. Yanî gelek cem me di şer'a de hene, bineyenin jê lê hene û bineyenin jê lê tune. Xelk ca dirin bîra dikorin. Kêmanî yanî her malekî derbas banekê li vê dirkê bîrek heye di vê dikê de. Baş e ev bîr çi tehdê dikin? Bîr tehda wê na tehde li bîra li bîra bi şekil am dibe. Gava bîr çiqa di bajar de pir dibe çiqa mensûbê ava wê kêm dibe. Ana cîrankî me heye belkî ji roja min xwe dîtî heya niha bîra wî na neçikiyayî û a îsal dibe bîra min çikiyayî. Ma sebebê wê na bîr pir bûne û belkî di nefsa şar'a me de 10 bîr 12 bîr çêbûne. Îca di şar'a ê di wilo ê di wilo. Ê ev giş avê dikişînin ev sebebê wê mensûbê avê dadikeve kêm kêm dibe. Ev yek çi tehdariyê dike? Meselen li di demên pêş de meselen salek, du sal, sê salê din. Salek, du sal, sê sal di ku baran hebe û ritûbet erdê de hebe û av hebe, ez bê ev bîrê ku hatine kolandin jî naçikin û bişixulin. Ino bîrê me berî va sala av tê de hebûn neçikiyan. Bes îsal bil bizat yanî gelek bîr gazin dikin belkî serê 90% bîr dibe çikiyan. Ku hêviya me di hevala de ye ev ê ku li ser mesûlê ser avê dexê piçkî saetê xwe zêde bikin. Û dexa xwe di şebekeyê de zêde bikin û ew ê gobê avin jî û bigê wan. Wê çaxê hewcedarî bîra namîne. Na, gava ku ava henefiyê hebê, ma bîrê me ji bo çi îstimal bikin, em îstimal nakin.